Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal. Em niho li gundê Bafê nêvbenga Cizîra Botan û navça Herzex de ne. Pişt min jî hûn dibînî çiyayê dewlemend û pîroz, çiyayê Gabarê. Pîşberê wê jî gundê Bafê. Çend nêrînên dayik û xwişkî û birayên xwe em ê bisînî. Kerem kin em hev re herin gundê Bafê temaşevanên hêja û delal. Dayika hêja navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Rebîa ye, Rebîa Hacî Îbrahîm ez qurban. Dayika Rebîa tu ser çava bî mêvanê me. Belî can me sihê Xwedê te. Xwedê sixulka me tev de çike kurê me. Xwedê deriyê xêrê jê qetil ame hizna ome tu eslama xwe hlênê ber. Jiyana te çawa ne dayê tu tu rojê çi dikî tu siba radibî tu çi dikî belê. Em rabine koxmistina me firaxkê xwe sistina me mal mistiya me Me du çêlekê hene Xwedê me şeş heft bizinkê hene. Ev ê Xwedê ev keçika henê me heye ew. Xadimiyê du keçikin mêkê xwe kirine û ev keçika henê ye. Min çêlekê heye te di du hene. An dibê dayika min jî hûnê keke bela xwe da. An tu her tiyên xwe bide dayika min bila xwe yekê an jî ez ê ya dayika xwe bide te her sê tu xweyî bike. Ev keçika hem ez dewla me xweyî dike kurê. Em vê êşê ketin em ha nemirinê kurê min. Belê dayê. Belê te ser. Xweyî ne zehmet e ne zehmet e dayê. Xwedê kurê min em nika em nexweş in kabê me tarih ne. Kabê me keyê ca hedane me ji ber laşê me naya dê qurbanê. Ez ber nexweşîka xwe min keçika xwe neda. Ez têhlî xwe ve. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê zemanê em gên. Zarokên te çû dê nedayê? Kurikî min li Almanya kurê min. Belê silam û rêz ji vê de heta wê de jê re. Ji wî û heval û hovî wî re xweyî û dost û mihibê me re kurê min. Dilxwazê me re kurê min. Hecî. Xêr û xweşiyê bigerê Xwedê xêr û xweşiyê bênê. Tu neçû tu negotin te were Almanya tu dayê an negotin. Kî çûm kurê min. Bica vê de xweş e an wê de xweş e. Xwedê axa me xweştir e kurê min. Axa me xweştir e dê qurbanê em mêjû taetê xwe dikîn. Xwedê li bîra me ya em çin wê axê min ho xafil dibê no kurê min o. Mane pêşî dayê Pêşiya gotiye, Şam şekir e, welat şirîntir e. Lê bes herêma Botanê ji hemî deverên dinyayê şirîntir in. Erê Xwedê kurê min, bajar gundê me û bajarê me şikir ji Xwedê re em nehêjan Xwedê ev kerem me re kiriye. Hûn vêca vê de me dema em hatîn em hatîn vê de gelê xweş e gundê hev. Hûn mû çi diçînê mesela hovîna hûn çi diçînîn hûn çi. Em şikir çênîn, em kundira çênîn beliya te ser serê min, em bamiya çênîn, em çiqa tiştî diçênîn kurê min. Lê vî beliya te ser te ava mewlo nîne kurê min av nîne. Av nîne erê Xwedê tîne rezê me heye em dimsê çêdikîn em mewca çêdikîn beliya te ser serê min kurê min. Xwedê xêr û xweşê bidê me hemû tev de kurê min. Xwedê Teala ez qurbana berxê xwe me. Hûn ser serê min û ser çavê min hatin. Hecî li vê xebera hecî bi Hesênê. Xwedê xêr û xweşê bidê hemû jî û ez silamê min jî ji hemû re hene kurê min. Tu gelê sax bî dayika min, tu her hebî. Xwedê şixulka we jî çêke kurê min. Ku we em jî anîn va imkanê hedayî me, Xwedê xêr û xweşî bidê we jî û xweyîkê me û dost û mihibê me yê lê bihesênê û dilxwazê me Xwedê şixulka me tev de çêke kurê min û rehmel dê bavê ya dê qurbanê. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Xizal e. Dayika Xezal halê te, keyfa te, dirûma te çawa ne? Me divê çavê we sax be û yê însanî li îşê me bixwaz ew kê û ji heqê dehwa vê çikê bikê em xêrxwazê wan e em ewa wan e û hîn jî bi xêr û xweşî hatin û ma ne hîna halê me dibînî û hîna weziyeta me dibînî û hîna kolanê me dibînin û em bêav in û Û gundekî weke reşe gundekî bafê weziyeta wê meyzînin. A. Em vê cem hîvî dikin. Hûn çend malên dayê? Em 150 mal. Jiyana va 150 malên vê dê ser çi ye yanî hûn çawa îdara xwe dikin? Hema îdara me em çi destê me destê me kefta lefta milê me ye. Em û milê xwe ne. A. A vê ca em hîvî dikin gundekê weke gundê Bafê û lê meyzînin û li kolanê wê, li sikakê wê, li ewa wê û nimeka xweş bidinê. Tu çi îşê dikî? Te îro çi îş Xwedî min îş çêkiye, min rîx avêtine. Min vê vê sibê ve heriyê çêdikim. Ez ji xwe re dikişînim, ez dikime hewlê cehdê de ji bo netî mizgefta Bafê û hemî heriya Û bê ewa ji hikmê milê xwe em holê va di çalimalka dadigirin, va cehda dadigirin. Va çend sal e tu vê gundê de? Ev 33 sal in. Tu her dem vê gundê de yan tu ji gundê dî hatî? Ne, ez Silopya hatime heyba. Tu Silopya kî milatê de? Ez ehlê Şirnex e, ez Gilindorî me. Gilindorî ser çavat. Ji xwe çiyayê Cûdî ji vê de dixweyê? Erê wella çiyayê Cûdî xwe ye, erê wella. Tu carna Ew hesreta zarokgayê tê bîra te tu fetkî çi ye cudî ne? Erê welleh her careke çi silûpiya sihûlê hîs diborîne ser xwe re lê mezîn. Erê bi Xwedê. Dema gundê Gilindor zarokiya te tê bîra te em pê te çi tê bîra te? Dema tu li Gilindor, nêv ava, cifane, gundik Remo hemî nîzîngî hev in zaten. Hemî nîzîk hev û çi tê bîra em? Em diçû Maziyan, em çû Nêrûbendê, em diçû Rêvasa, em diçû Kerenga. Ew tê bîra me. Erê Xwedê. Bica xweş bî nexweş bî. Wallah ew lezeta em hingê tê de hev xweska hingê ne bi vê dewrê. Erê wallah. Ciwaniya xwe te wê dê bûrand. Erê Xwedê me ciwaniya xwe li wê dê bûrand û piştî hingê re em hane Silopya em çûne Tevrik û Matota Silopya me kir. Ev vêca îşê qizmet bû nan bû em vêca hane vir îşê qelemê. Erê bi Xwedê. Evê ca însanê vê çîkê jî û li me bi ser bibê û me jî divê em pêş bikevin û me divê jî em jî serbilind bin û em serfiraz bin û gundê me xweş bê û gundekê weke gundê Kevana Reş û holê hema lê meyzê holê bê malê. Sef çi navê Kevana Reş e? Sef çi navê ew e? Sef ne ehlê şeref û namûsê ne, ehlê serbilindayê ne, ehlê Em her tiştî ne. Berî temaşevanên hêja em dengê Botan îro gundê Bafê ne. Nêvbenka Cizîra Botan û Herzexa Rengîn pişt me jî çiyayê Cudiyê Mirada û şertê Cizîra Botan diherike. Birayê me jî çendî pirs ser dîroka gund em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ev gundê he kengî hatiye avakirin, tu ji me temaşevanan re hêja re bijî. Em gelek keyfxweş î, kerem ke. Serçavatî, Ev gund gundê me ya, gundê Bafê dibêjinê. Ev neh bava ev gundê ha hatiye avakirin. Me vî miletên ha rûniştî. Elî Sînka Roja hatî çûye cem Mîrê Cizîrê gotiye Mîrê min cihkî bide min. Mîrê Cizîrê gotiye Elî Sînga gotiye Elî here bafê rûne. Elî hatiye bafê na filha filha wî zemanî befileh bûn bafê hatiye na filha rûniştiye heft kurê Elî hene. Piştre çûye cem Mîrê Cizîrê gotiye dixwazim tu cihê camiyê bide min gotine Elî here dereke tu ji xwe re lê bang bide ji xwe re bike camî. Elî hatiye heqeret wa Asûriyê ji vir jî kiriya, çûye ser banê dêrê bang daya. Piştî li ser banê dêrê bang didê fillah ji ber Elî şikareta Elî çûne Cizîrê cem Mîrê Cizîrê gotine Elî li ser banê dêrê bang daya, em ji bafê kirine der fillah hingî ji ber Elî Sînka ji bafê revîne derketine. Ji ber wê banga bo servanê dêrê bang dayî. Havêje li vê derê niha em neh bav in. Ya min hema ji bavê min ez bêjim, ez yê bi Hemed, bi Hemedî Ûso, Ûsoyê Heso, Hesoyê Gebo, Geboyê Şero, Şeroyê Emere, Emeriyê Tehlo, Tehloyê Resûle, Resûlê Elî Sînka ye. Bavê nihê em vî gundî de, bavê nihê bavê me vî gundî hemû ye. Ah bavê nihê bavê me vî gundî hemû ye. Wekî dîtekê em hemû kurê yek bavî ne û ez tiştkî dîtekê me ez çi bêjim. Tu sax bî ev çend Derheqê gund de ev zelalîya te ji hemî temaşevanan re kî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî, spasiya te dikim. Ez gelek spasî ji bo we dikim. Xizmeteke hûn her û dîrokî li vî miletê re digerin, hûn ji me re dikin. Hûn bo me dikin. Xizmeteke hûn ji bo me dikin. Ser çavê me. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê Smaîl e. Bira Smaîl tu ser çava bî mêvanê dengê botan. Gundê Bafê de jiyana te çawa dimeşe? Tu çi karê dikî? Jiyana min e çiftçî me. Ey Xwedê. Tu te îsal vê meha çilê kanînê de ev ji xwe deh roja baran hatî. Te çi çandiye ji havînê re? Te çi neçandiye ji ked û qûtê te çi heye em bixwîn? Ez êdî coht nakim. Lê wele zarok coht dikin me ca çandiye û me genim çandiye û ez heywen xweyî dikim çêleka û meha û bizna xweyî dikim. Ê çira tu cot nakî bereket axê de ye? Ez ne şivêl im. Ez nizan şivêlî ye. Ne ne çira tu cot cot. Ez nav ji xwezî mane ev in. Coht zehf kî ya. Cohtê dewara min zehf kî ya. Bawer bike ev birayên me yên ajokar yên şifêr dibijin xwezî şixê xwe re meslekê me hebûye me şifêrî nekir. Çimku şifêrî gelê zehmet e. Xwedê min bi ga jî coht kiriye û Xwedê min bi haspa jî kiriye û lê wela min bi teketewî nekiriye. Te li kero cot nekiriye? No. Keda cotê kero heye an yê ga heye? Wela yê ga heye. Yê ga pê tune. Kar jî coht cohtê ku ke hêstirê. Wayê wela. Pîşiya niha heft sal e em çûbî milê Basa pî kero hin heval cot dikirin. Niha li niha li min dihê jî bi kera coht dikin. Reza hil dikin wela. Yên min dihê. Ay wela yê min dihê. Ew ji xwe gundê Hristiyanan e ne waya? Ay wela gundê Hristiyan ji Hezexê wê vetire te dîtiya wê rojê cema çadira tu li wir bûyî. Belê rast e wela xeberê te. Lez xwe ramete xwe tu qaçir miş nake. Xweş e ne xweş e? Xwedê zehf xweş e keyfa min xwe zehf tê bice belkî hina nexweşî be. Ve îro tu bî mêvanê me ez bêje bareke hî pê tu keyfa. Dîtî min tu nas kî. Ne waya? Ji xwe ez goyê meşê hemû em çî çûdê nas in. Ay Xwedê em te nas dikin me tu me nas nakî. Aha ji hevalê min betal bipirsin. Walla. Ev kupalê het kê çêkiriye? Kupal min çêkiriye kupal kê ne taze ne taze tişt ma dibêje. Maşallah dest û tiliyê te her sax be. Lê maşallah ji Xwedê re te tu merîz nede vê kupalê. Xwedê ew ji min re baş e. Te holî belo belo kupal te ji xwe vekiye wan te holî ji xwe bî merîz çêkiriye. Wallah me hema bela ji xwe ve tu ne dara wî tu ye. Ew destê te çêke ez wî destê ez maçî dike. Lê Xwedê wekîl elhamdulillah ne taze çêbûye. Bêje ma çi bikim ez wilo zanim. Biragiyê me heye navê Mehmed Emîn e Cizîrê kupola çêdike ez ê te bibînim Mehmed Emîn bila ew kupola nîşe te bike. Min dîl cem yekî kopa jê got ki min ava va germ de me te ne hesan. Ew orûşê bî. Ne min te hesan. Ey wala rast. Programa te qaçirmiş na got lê hesan. Bêje ew ê gotî ez kupola dixin nêv ava germ de. Em vê jî bixîne va vê germ de naçêbe. Xwedê nizanim. Ez wê nizanim. Çi dar dibin kupal? Her dar dibê kopa ji xeyna rûlê û ji xeyna weke biyê û ji xeyna spîndayê hemû jî dibin kopal. Ne were hemî çi dibin kopal? Kupalê en taze çi ye? Kûz jî çênabe. Kupalê en taze çi ye? Kupalê en taze çi dar e? Kevot e. Tu sax bî tu her hebî. Xêr û silamet ser çav. Avê spasê te dikim. Bro navê te bi xêr? Navê min Derwêş e. Birê Derwêş halê te, keyfa te çawa ne? Wela saxiya te heval sax bin. Baş im. Tu gundê vî gundê heye xweş û delal de. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî, tu çawa jiyan dikî? Ez heywan xweyî dikim. Belê. Û hin giya û miya ye. Şixulê roqiya, reşada, pîvaz in, sîr in. Giya yanî qismê giya ye. Roqa. Belê bira. Marola tiştê wilo ne. Sîr in. Yanî keda te xwe ye. Keda min xwe yanî min şînî xwe çandî hal bira di sê zevî kirin. Bêje dema te got navê min Dewrêş e, bîra min strana Dewrêşê Evdî hat. Me got niho navê Dewrêş e, yê strana Dewrêşê Evdî jî bîje diyarî hetmî gundiyên vê de çûyên bajarên xerîbiya, yên metropola, yên bajarên cida tu diyarî wa bikî. Bêje tu zanî strana bîjî an tu nizanî? Wala baweriya te bê heval hay li bê. Ê dêne xwe bidî heval. Belê. Baweriya te bê ez stranî bê tu bêjî biştexla ez îştexla stranî ez dikim û nakim nikarim du kelîme jî bêjim. Tu her strana dikî yan tu her jî nakî? Wellahî kes weke min hejê nakê lê min hafiza min kêm e. Tu em pê te hiş kî stranê dikî? Tu hiş pahîzûgên wey mamostê Nemir Cemalê Mihê dikî ya Salihê Şirnexî? Ez zanî hez kê dikim. Hiş kê? Ez ez di rastî bêjim ez her hez şerê Mirado dikim. Hema nexwe tu yê şêrî lewma holê kupalê te destê te de hema le tu şêr re hazir î. Erê xwedê ne ew e ne jî. Mala te xwe holê xaniyê te ax holê vê de bareke her kesekî ye beton û filan yê te tenê holê ax xweştir e vê de. Yê min yê min Ewropya ne. Belê. Hemû çûne Ewropya. Belê. Malûm e zilamê çi Ewropya piçkî mihafiza wî kêm e. Ji xwe yîtiyê re. Belê. Xwedê xwe zarê min jî hene û keçê min jî hene û zavayê min jî hene û hemû jî hene. Xwedê hatê halê halê min dibînî. Bes bawer bike heçî Ewropa me temaşe bike yê bijî xwezî em şûna birayê dewrêj biya em pîşbeyê çiyê cudiyê mirada biya gabara rengîn şertê cizîrê ne vê mû holî menzerê fetkê heta çiyê cudî ez dibîni bawer bike hizet û dilê wa her dem xwezaya botanê ye û va da temaşe bikin dîmena da. Ma heval tê dibînî hatê hatê hal bî. Cinet e. Erê ne dibînî ew başka ma diçî. Tu gelê sax bî, tu bimînî xêr û xweşî de birayê Dewrêş, tu her dem xêr û xweşî de bî. Her sax bî. Bira navê te bi xêr? Navê Salim. Birê Salim halê te, keyfa te çawa ne? Saxbê, saxiya û xêrhatina we serçava hatin û gundê Bafê û gelek xêr hatin serçava hatin. Birê me korga me ev ê mîkrofon xilas kir. Ev çiqas birçî bûye? Birçî we bê dêya. Ne waye? Wala sêwiya. Sêwiya lema holê. Xwedê bawer bike ev holê reş, bextê wî jî holê keçiko reş e. Erê wala wila. Pî siûd û pî şans e ne waye qey? Vêca hûn ê çawa xweyî bikin hûnê? Xwedê em jî ehal û tavîne ber bizinê dî û hinek ji wê dê ji wê dê dinê de heta wilo mezin bikin. Ema gele birçî ye. Xwedê birçî ye. Qey wa yo şîr nedaye de hucet. Bawer bike ve sê roja vî şîr nexwe ve tilya min her çawa xilas kir. Wa şîr nedanê birçî ye. Ez rica dike em ê ji bernamê ve bê hema pirr şîr bidin vî kargê guneh û Ebdal û Reş û guneh û Tûtok ji axaftina me çêtir e. Xwedê kepiyê me dixwe dem. Xwedê ne birçiya. Walla zêde birçî bû. Ne de bilo te ev niga standiye ji xwe re. Xwedê viya birayê min e. Mala wî ya. Belê belê. Xwekîna xweş zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e mal me tişteke heta te xweyî ew kê çêke her mal me divê ew kê bê heta Xweyî bike. Xweyîkirina wan ne qolay ye wilo. Çawa xweyî bike bîne? Xwedê xweyî ke diya wê nîne ha ji ber va dî wilo şir dine hinek ji vê hinek ji vê şir dine heta piçkî mezin bû giha êm wa êm bi xwe dî hewce nake. Ha wilo. Niho çêlek mêlek nîne em bibin çêleka balê. Na xwedê çêlek nîne we ji bizna didinê de. Erê xwedê. De bila xwedê silametiyê bide te. Bextê xwedê îmanet kargê reş. Kulî guneh û garîban û belengoz û sêwî. Erê Xwedê nemaya hajê bila hajê hebin. Tu sax bî spasî te kir. Gelek ser çava hatin ji xêr hatin xêr hatin ser çava hatin gelek sax bî. Navê te bi xêr dayê? Navê Zeynep ez qurban. Dayiko Zeynep halê te, keyfa te çawa ne? Çavê we sax bî. Hûn ser serê min hatin. Xwedê emrê we dirêj ke abî. Tu çi karê dikî, tu pas xwe dikî? Erê wallah ez hava xwe yî dikim û kehrin û berxin û paza û daware û. Hemî nêv hev dane. Erê wallah. Biye biye girara gavana. Erê Xwedê girara gavana. Wallah. Xwedê me. Paza û Gorigin û Guligin û Nêgunin û Cangane û Gane hemî bi gêra gavane. Erê Xwedê em gundî ne û em çi bikin? Ne ez jî gundî me. Na qedhê û. Gundê me jî geliyê nehgê em jî gundî ne zaten. Erê wallah ser çavê me. Xweyî no xweş e ne xweş e dayê? Xwedê zehmet e ha ev gundê he zehmet e nexwe. Memo çi bike xweyîkirina erê Xwedê xweyîkirinayî zor e. Ku zarok hebin xweş e. Ku zarok nebin zor e erê xwe. Zaro hene vê ca? Zaro hene şikir ji Xwedê re zaro firîne ew çûne kes cem me nemaya. Hemed jî ji xwe ne li vê de ye ew hevalê min ev e 20 sal e ev me got qey îro li mala qismetê me li Cizîrê ye ne li vê de ye. Erê wela li Cizîrê ye ev Hemed. Erê tu sax bî dayê spasiya te dike tu binî xêr û xweşiyê de. Ser serê me hatin. Xwedê silametiyê bi dê we re bî. Xwedê xweşiyê bi dê we re bî. Xwedê serketinê bi dê we re bî. Belê temaşevanên hêja em gund jî hê jî digerin çend dayikên me me vê de dîtin em ê pirs ji wan bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Aliya ez qurban. Dayika Aliya em nabijî te. Halê te xweş e an nexweş e? Maşallah ji Xwedê re te mehûjên xwe danî ber xwe. Birê te li Çiyayê Gabarê, Çiyayê Cûdiyê Mirada, Şertê Cizîrê, Ewên û Bênata hemî piştçavê te ve. Dayika min hêja û delal. Ez nav ji jiyana te xweş e an nexweş e? Bawer bike vî gundê de yê holî se û dilê wî rehet, rûniştî, manzarayê xweş tu yî. Erê wallah yadê ez in şikir ji Xwedê re hemdê Xwedê bibê. Em ê baş in şikirê Xwedê û Xwedê dewra ve yê rezîlî bû Xwedê dû bû Xwedê me cil destê xwe şiştîn Xwedê me ew ew maxsûşîn me doh tu me dibere kobe Xwedê me nûka tanî cana vê dikir panî me bi cizîrê difirot û û şixulê me ev bû ya niha dewra niha dewra xweş e ya min cilê xwe dişon bê te'b heviyê xwe dikin bê te'b û bê welat şixul. Ene niha behsa xwe dikeve got Xwedê te'ba me hebû. Em çûne paleyê zilamê me çûne digotin pêteka çûne Wanê çar roja çûne paleyê ev dasê dikin heta ê me heftîkî ji xwe re dişixulîn û û Xwedê ew xepat me dikir me çi dikir ti îşê me dî nebû ev bû. Niho tu ji bi sale car rûniştî û tu çiyayê Cûdiyê Mirado û çiyayê Gabarê temaşe dikî û manzara te jî xweş e. Tu tu karê nakî ne wene? Na maşallah tu ka ez ê rûniştî me li em ê pîr bûne emê me çûye 70 salî dî ber 70 em ê çin em êdî kî tu nayê. Wa hişê me jî piçkî ne weke ewlê maye jî. Xwedê silametiyê bide dayika min ezîz û delal. Tu her hebî. Xwedê hafizê te viyadê Xwedê Teala şixul ke ha çêkê. Ka hûn çi bigerin Xwedê Teala dest have bînê yadê. Sax bî spasê te kê dayê. Devla delalê min o. Sax bî. Dayê navê te bi xêr? Navê min Şerîfa. Dayika Şerîfa ez nav ji te jî ka Rewşa te xweş e û nexweş e. Tu jî wey xwişka min wey min hûg anî ziman. Cihê hewa xweş e elhamdulillah. Hemdê Xwedê şikrê Xwedê Xwedê cihkê me xweş e em ji Xwedê memnûn in. Erê Xwedê hemdê Xwedê nankê me hebe em ê xwe nebê em ê şikirdariya Xwedayê xwe kin. Xwedê me em teevîne Xwedê em heta dibêjim teevîne. Em ji nizarê dîn me me dar anîne Xwedê me acî çiyayê me dar anîne. Navê we çiya Dorberên gundê Bafe navê nîzîngî ev derên heye nîzîngî gundê Bafe. Tu ji me re bijî ev derên he mesela ev ev dera he genim he şîn bî navê çi de? Hewla wela gulê zanê. Gulê zanê biştexlê were were. Ev ji Xwedê adê Xwedê elhemdê Xwedê şi Xwedê me dar ji bana anîne Xwedê me dar ji Mir serwanî anîne. Em wa em têra Xwedê cem pîr bû çû. Erê Xwedê em pîr bû çûnê Hadê Qubanî. Tu sax bî spasiya te dike tu bînî xêrê xweşî de tu gelê sax bî de her hebî. Xwedê quwetê bide. Ev çi ye te hûrî da girtî dayê? Kaya. Navê te bi xêr? Hema ez navê xwe nabêjim çêtir e. Hema bila navê te Zozan be. Bila navê min Zozan bî. Çimku Zozanên Botanê gelek xweş in. Bila navê te jî Zozan be. Dayika hêja û delal. Dayika Zozan, hevala Hozan û delala Zozan. Ne baş e? Baş e, jê çêtir nîne. Êde bila kodagirtin zehmet e, ne zehmet e? Wela zehmet e. Ew meaşê xwe distênê û yê wî keyf lîna û yê wî yê Erdogan çi qas tiştê we hew tişt keme nîne. Dayika min, kes orî te nakî mal do? No. Tu tineyî mal do? A. Tu pas xwe yekî an miha an bizina an çêleka an dewar? Çêleka xwe yek. Çend çêlekê te hene dayê? Çar in. Xwe yekî ne zehmet e, ne zehmet e? Wela zehmet e. Ev koş kî deştê te aniye te yek odînî dûrî? Tu zanî ev koş kî diye? Ka? Belê. Kaya Silopyaya. Tu xwe çûyî te anî an te kirî? Min kirî erebê ji min re anî. Êde bila Xwedê quwetê bide te. Xwedê bidê te jî, Xwedê emrê we dirêj kê. Saxbî hevala. Xwedê bi dest we ve bênê. Xwedê teba me nebê bertaraf. Tu gelê saxbî. Xwedê rehetiyê bide hevala Zozan tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu jî di xweşiyê de bî. Dayê navê te bi xêr? No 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 no. Dayika min dibêje no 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 îngilîzce ye no yanî ez naxivim ne weye navê te bi xêr. Navê min lîne oxir bi ji we re oxir bi. Me navê hevala xwe kir Zozan em navê te çi bê? Ere wiya he wiya he. Dayika min bîna be hevalê hêja kiçkû ye xwedê hez kir emrê dirêj hebe mezin bibe dayiko bavê wê navgêlî bike. Em ê navê te bixî bê nav. Navê te bila bê nav be bila. Bila bê nav bê. Dayika bê nav ko dagirtin xweş e nexweş e. Xwedê hew zehmet bê keko. Erê bi Xwedê zehmet e, bi Xwedê rezîlî ye, îşkence ye lê îşê me û gucê me ew e mecbûrî ye me em ê çi kî. Devla Xwedê quwetê bide dayika bînav tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser serê xwe xwe ser çavê min. Xwedê selametiyê bide we jî. Tu hilê emrê te jî nêvseyê xwe biye çi rehet tu niho dayika bavê te navê te navil te nekirine. Navê min çêle kirine. Ne çêkirine. Mesela te navê biviya navê te te dixwesta çi bi? He? Navê min min xwest Bêrîvan bê Newroz bê. Bawer bike tam temam e. Bêrîvan û Zozan. Zozanê bê Bêrîvanê ne weye? Aa, erê wela. Dewla tu sax bî bi hevala Bêrîvan tu bimînî xêr û xweş. Medê baba we ser serê xwe xwe ser çavê me. Oxira xêrê. Nîl bê dê megir bê mena. Tu dayika min î tu bimînî xêr û xweşiyê de. Tu jî mênê di xêr û xweşiyê de. Xwedê bi dest we ve bênê. Sax bî. Xwedê quwetê bide. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Navê te bi xêr dayê. Navê min Şerîfa welleh. Dayika Şerîfa tu çi çêkî hûlî vê tu bêdê vê heriyê û vê de tu li hev tînî û li yek didî û paqij dikî û çi karê tu dikî? Heriya Xwedê qumbanê me xerabûne dilop dikin vistana. A vistana vê dilop dikin zarokê me rezîl dibin. Em jî vî karî dikin. Xanî te ax e. Erê bi Xwedê xanî me xewnê dibînin. Bawer bike xanî ax gelê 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 ji yê betûn xweştir e. Erê bi Xwedê xweştir e lê hema lê hema halo em bindest in em qeher in. Zivistana xanî ax germ e û havîna jî hûnik e. Erê bi Xwedê xweş e Xwedê zarokê me êvara betanî pê bi xwe de nakin. Erê bi Xwedê. Bawer bike em ê tewsiye bikî hevalên heçî me temaşe bikî bila xanîgê ax ji xwe re çêke. Belê wela xweş e Xwedê. Xweş e lê wilo jî malûm e em dicin xanî betûn xweş in. Bawer bike ax saliqa wê jî tenduristiya wê jî yê gelş yê betûn xweş. Belê wela xweştir e yanî bi Xwedê mesela em bêjin mesela ku betûn be me di sixwan kine ve vê heriyê de min nedidût yanî. Dema baran tê tu digerînî. Erê Xwedê em digerînin em ka dikin em digerînin ne wilo bê îdare me di bin de nabê. Xwe ji xwe bangur hebe tu bangur va neçî xwe Xwedê neke. A bi Xwedê ez ê jî hemirim. Erê bi Xwedê a mamê çi. Bila Xwedê selamet. Me gundê me yanî dirûma me avê ser me qut dikin, ceylanê ser me qut dikin yanî dawa çi li me dikin. Ne tê bînî em ê bin dest in, ne tê bînî ew ê heqê me dixwin yanî. Tu sax bî, Xwedê selametiyê bide te, Xwedê quwetê bide te, tu binî xêr û xweş. Oxir bê ji ber re ser çava hatin û gelekî xêr û selamet hatin. Dayko hêja û delal navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin ji temaşevana re. Dayko hediya tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî vê dê? Hediya ez wî milê avê hatime ne ji vir im keko. Ava şartê Cizîra Botan e, ava Dîcle, wî milê avê. Ez wî milî vim, ez wî milê avê me. Tu ji kî gundê yê dayê? Welleh dibêjin Hezara. Tu ji Hezara hatî vê dê. Dewla tu ji Hezara heta vê dê tu xêr û silamet hatî. Xwedê ji te radî bê, rehme li dê bavê te. Te jî bi xêr û silamet hatî. Tu çi karê dikî, tu çawa roja te dibore? Xwedê roja min, ez jî bi heywên ve diçim, pas ez xweyî dikim, ez çêleka xweyî dikim û Em jî ê mêwa didine wa, bi wa ve diçin û tên û em jî kedê çênin û em jî mesele wî pazî didoşin û em dikine panîr û em dikine mast û em jî diçin kedê çênin û çine ber bîçere û em kayê dadigirin û ma em ê çi kin? Îşê me jî ev e, ma em çi bikin? Erê bi Xwedê pê. Ji jiyana gunda xweş e, ne xweş e? Xwedê hewa gunda xweş e. Bi Xwedê mesele te'ba wê heye lê Xwedê ni'meta wê jî heye. Em jî jê dixwin û ni'meta wê jî heye û û Xwedê mesele darika me hebe em jê dixwin û mesele hinarek bê û hejîrek bê û heke xurmekek bê û heke mêwek bê em jî fêkiyê wê dixwin û em bacanek bê em diçênin û Erê bi Xwedê. Dewlet tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Jî ser çavê min hatin û Xwedê xêr û xweşiyê bidê we jî û Xwedê îşê me tev de çêkê û û Xwedê xweşîkî jî bikê dinyayê û. Tu sax bî amîn dayê. Tu bimînî xêr û xweşî de. Erê welleh ser çavê min hatin û. Vê temaşevanê jî em niho li gundê Bofê Kenya Qinê ne. Kenya Qinê jî ev koniya he ji vê dê diçi ser Qesra Elûdîno. Qesra Elûdîno jî navbên wî helbesta de her dem dibûre Kelha Elûdîno Du kîlometra ber ava Dîcle binya basa temaşevanên hêja û delal. Wê de sarîncên avê çêke, ev ava heş wê de diçe ew sarîncên avê de pî jiyan dike û Qesra Elodîno jî ne welî bî ave ser ava Dîcle kelha wî hatiye çêkirin çi Bazirganên pîşiya niho diçan Mîsil û Bexda ra derketan dihatan ser kelek û gemiya Elodîno jî cirma wa distanda. Bedirxan Begê Cizîra Botan. Hingê seh kir. Gotin ev kî ye? Vê cirmê ji rêwengiya distînin. Hatin Qesra Elûdîno girtin, birin Cizîra Botan, fin ser milê wî şewitandin. Gotin Elûdîno çi ji vê nexweştir e? Got mîrê min ji vê nexweştir jî heye. Însan ki bê mala mo, mo tiştî tune bidane ber, ew jan ji vê nexweştir e. Ev kaniya qinê Gundê Bafe di çi Qesra Elodîn û temaşevanên hêja û delal. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Nezîr, ez ji Bafê me, ji gundê Bafê me. Birayê Nezîr, em serî de spasiya te dikî, gundê Bafê, kolanên me, dayikên me, xwişkên me te em hemîçka gerandî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Û te îro em anîne vê dê li Qesra Elûdîn û çar sarîncên avê hene vê dê. Tu ji me re çendî behsa vê dê bikî em gelek kêfxweş î. Ser sera ser çava hatin. Ev sarincên avê ew qewmê carê berê va da qewmê însanê habûn va dera. Belê carê înternet tune bûn, ceryan tune bû. Ez bêjim bajare de kar tune bûn. Karê wan însanê ew bû va dera bûn. Ema ev sarincên ji xwe re çêkirine ji bo avê. Wexta baran newê av ji xwe re tê de helandine ku karibin pê şixulekî xwe bikin, pê ya da bêjim jiyana xwe pê berdewam bikin. Belê maşallah vê de jî mana qesa Elûdîn û Heçî çi Basa çi Cizîra Botan vê de gelê bilind e. Ev bilindaya heda hema bêje çi qatî tune bi 1500 metre tê heye ji ava Dîcle bilindayî û ev soyîncî heye holî paristine yanî Çi wextê de jî be ne diyar e, ne belî ye, ne maye? Belê. Ez bêjim halo Elûdîno zaten çîrokayî tu zanî. Bi ense mirovekê bi nav û deng e. Dîroka wê jî tişteka gelek xweş e mesela em ho zanibê. Belê gundê me halo ev e. Gundê me xweş e. Tu rê dide tê re derbas nabin. Zivistanê ev der em dibêjin kos. Tevdorê avê çemê Dîcle em her kesekê bêjim Behra wa heye. Hin bi qewlê xwe pas didin ji xwe re kode dikin, hin pere didin ji xwe re kode dikin. Zivistanê wexta baran tê em pazê xwe tênin va deran paz biçêrênin. Wek dijî Kelha Elûdîno şikeft hene, gelek şikeft tê de hene. Em pazê xwe tê de tênin şêvînê, gelek gundî têlêne vê derê. Hin jê tênin malê Hecî Rêyayî Ferah bê pazê xwe têne mala xwe, mala xwe xweyî dike. Jiyana me halo a. Bawer ke vê dê ji gund jî xweştir e lê gund jî gelek xweş e. Belê xweza xwezaya gundê me gelek xweş e. Bijim çemê me bê, ev derdorê me, çiyayê me bin, ev latê me bin. Yanî gund gelekî xweş e. Navê vê dê xwe ji lata jê re dibêjin ne were? A em dibêjin lat. Em dibêjin lat lê gor em dibêjin di zimanê kurdî dibêjin çiya. A derdorê me mesela gelek xweş e. Hewayê paqij e. Mo ji qelebalixê bi dûr bê, mo ji nexweşiya dûr e. Jiyan halo gelekî xweş e. Bavke Hecî me temaşe bike bijî xwezî em hevalê birayê Nezîr û Qemercî biya û em wê ber wê xwezaya Botanê em wê de rûniştî biya heqeten jî cihê me gelek xweş e îro. Belê kurmancî me gotinek halo ye dibijê bike zehmet bixwe nemet. Çiqas xweşiya me nemetê jî bixwin jî zehmetiyê wê jî gelek hene. Nexweşiyê wê gelek hene. Bêjim Xweyîkirina heywêna ya va mesela bizin bê, mih bê, xweyîkirina wê ya. Havînê em diçin ber bîçera paleyî bê, ka bê em da dagirtina wê heye. Em tênin mesela ceyê xwe em dikişînin em têxine embarê de. Ev zehmetiyê wê ne. Biharê dohtina wê heye, mîjandina berxe û kehra heye. Gelekî ewkê wê hene. Rast e tu gelek sax bî ev alîkariya îro te dayî me tu her dem xêr û xweşî de bî tu gelek sax bî. Saxtir min ser serê min ser çavê me hatine spasiya we dikim ji bo hatina we gelek spas. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan, bakurê Botanê, piş qesra Elûdîn û ber ava Dîcle. Em hatine dawiya bernama xwe gundê Bafe. Servexa birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyayê Cûdê Gabar ji nêv Nêgiz û Sosin û Beybînên Bakurê Botanê heçîv metropol û bajarên Ewropa jiyan dike silam û rêj hewera. Temaşevanên hêja em her dem Botanê de bernama çêdikin. Gundên xwe, zozanên xwe hûn dikarî bijîn me. Em bên gund û zozanên hewe jî bidin weşanê. Ez her dem dixwaze bakurê Botanê de deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên hewe hemî temaşevanên hêja bidin weşanê. Hûn kî li me bigerê em ê bên gundê hewe her demê bidin weşanê.